ڕۆژە زمانی کوردیە ڕۆژێکی بۆ مە پیرۆزە پیرۆزباهیە وێژی گرنگیە وێژی تێ ji ber ku zimanê me nasnameya me ye. Roja ku milletê me Kurd di vê rojê de weke Mîr Celadet Bedirxan kovara hewar bi zimanê Kurdî derxist. Ji ber vê yekê wextê ku em te keziyê lê dikin, ji ber ku zimanê te ew ya ku te diparêzî. Dijmin her tim jî hewl da ku vî zimanî ji holê rakin, lê dayîkê me nehiştin. Ji ber vê yekê spasîkî gelekî mezin ji hemû dayîkên me re. Ji ber ku dayîkê me ew bûn ê ku di mala de hiştin ku zimanê me bi wê seqetbûn jî em berxwe bidin. Eglebê we hûn dizanin dijmin her tim hewl dida ku zimanê me li Ceda di dibistana de di her derî de li me qedexe bikî. Lê dayîkê me ew bûn ê ku zimanê me diparastin. Ji ber vê yekê ziman ne tenê îşareteke rengeke ku mirov bi hev re bidê û bistêne. Nasnameya te tê naskirin wekî Kurd demê ku ew zimanê te zelal hebe. Dijminê te jî wê te nas bike demê ku ew zimanê te zelal diyar be. Şiyarê zimanê xwe bin. Ev roja hay giring elxwe û li milletê xwe Kurd bi hemû rengên zaravayên gotê de hene li wan pîroz dikim. Ji ber vê yekê jî pîwîst e ku mirov di vê rojaha de jî bêjê saziyên zimanên Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de mamosteyên zimanên Kurdî keç û xortên me ê ku raştine ew barê giran di parastina zimanê Kurdî çavê we mac dikim. Ji ber ku rastî piştî 20 sal demê ku ez vegerama Rojavayê Kurdistanê zimanê Cedê Rojavayê Kurdistanê zimanekî gelekî ciwan e, zimanekî gelekî resen e, yekî mîna min xwe kêm dibînê, şikestî dibînê hemberî wî zimanê paqij di Rojavayê Kurdistanê de. Ji ber vê yekê gazina min ji min berî goştî kesê dî bikim. Zarokên me taybet li welatên penaberiyê guh bidne zimanê xwe. Zimanê me mixabin di gelek dîrasata de, di gelek xwendina de tê berçavkirin, tê naskirin ji wan zimanên ku di ber metirsîkî gelekî mezin de ye ku ji holê rabî. Tev em bi hev re dest bi dest li zimanê dayîka xwe li zimanê Kurdî xwedî derkevin ji bo xatirê ku em vî zimanê hene ji zimanê malê em derxin zimanê dibistanê. Em bikne zimanekî ilmî. Biraderên me cihû di zimanê we îbrî de numûnekî gelekî ciwan heye. Zimanê îbrî di demekê de tenê zimanê li mêja bû, tenê zimanê de'a bû. Lê demê ku bi hev re kar kirin, karî bûn zimanê xwe bigihêne astê teknîkê. Kurd o şiyar be. Zimanê te nasnama te ye. Ku dijminê te her tim jî wê hewl bide ku zimanê te ji holê rakî. Pîwistiya ku em gerek bike ji me tê xwestin ez û te şervan bin di ber zimanê Kurdî de. Em li ser zimanê xwe bisekinin, em zimanê xwe serrast bikin, kêmasiyê ku em dikevinê de em guh bidinê de wan kêmasiya rabikin. Eger hûn guh nedine zimanê xwe, bi taybet kesên ku mîna min li welatên penaberiyê mixabin rojek wê ê zarokê me wê bi dayîkê xwe re, bi pîrê xwe re, bi kalê xwe re di riya mûtercima de biaxivin. Hinganê gazin neke ku dijmin zora te bir û nehiştir zimanê xwe biaxivî. Îro ez û te ne em dikarin vî zimanê ha biparêzin. Zimanê te, zimanê Kurdî, ha ev zimanê ku em pê diaxivin, bi vê şikestina ku em tê de ne ji bîr neke tu oldarî diyariya Xwedê ye. Her yek ji me demê ku diyarîkî didê yekî hez dike çi cara ku wî bibînê ew diyariya hana li dev wî bê. Ji ber ku dîtina wê diyariyê li cem wî dostî alametrê qedr û qîmetî wî ye. Çawa ku Xwedê Teala diyarîkî bi qîmet ev zimanê Kurdî daye me û ez te mixabin winda bikin. Wî çaxî nebêje ez Xwedê hez dikim. Eger te ji Xwedê hez kiribe te diyariya Xwedê jî winda nedikir. Roja zimanê Kurdî li me, li we, li dayîkê me, li hemû dostên me, li Kurd û Kurdistanê pîroz bê, lê ne tenê gerek cejin bê. Gerek em kar bikin, vî zimanî biparêzin, bijî zimanê Kurdî.